Duh Şemiyê Amerîka baloneke Çînê ku bi sîxurî tohmetbar kiriye li Zeryaya Atlasî anî xwar. Wezareta Berevanî ya Amerîkê ragihand ku balafireke şer balona Çînê ku ew çend roj bû li ser asmanê Amerîkî difiriya û serweriya Amerîkî binpê kiribû, bi fermana Serokê Amerîka Joe Biden anî xwar. Ji aliyê xwe ve jî ajansa Associated Press ya Amerîkî got ku balona Çînê xalina leşkerî yên hestiyar li Amerîka Bakur derbas kir, loma hate armanckirin û serbar kir ku proseya derxistina parçeyên wê balonê li ava herêmî ya Amerîkî û Atlesê tê encamdan. Pêncşema borî Pentagona Amerîkî eşkere kir ku ew dûvçûna baloneke Çînê ya çavdîriyê dike û guman heye ku sîxuriyê li ser zanyariyên hestiyar dike. Beriya proseya armanckirinê û weke amadekariya Amerîka sînorên demkî li ser warê ezmanî li ber avên Karolîna Bakur sepand. Ji aliyê xwe ve hikûmeta Çînê di daxuyaniyekê de biryara Pentagon bi armanckirina balona xwe rexn kir û got ku karvedana wê tund e û binpêkirine ji kiryarên navdewletî re. Wezareta Derve ya Çînê got jî ku ew dilgiraniya xwe ya tund diyar dikin û armanckirina Amerîka ji balona wê ya sivîl re ku kes tê de nebû şermezar dikin, her wiha amaje kiriye ku ew mafê standina bersivdanan bêhtir diparêze.